Li Duhokê projê bi sîstemkirin û komkirina avê keftiye karî. Sererayê wê çendê ku ta niha nêzîkî 50 sadê ji hevwelatiyan pîverên avê negirêdayîne. Lê Rêveberiya Ava Duhokê ragihand ku xwendina yekê bo pîverên avê hatiye kirin û di meha Adara bihêt de dê xwendina duhê jî bo hête kirin. Bo wê çendê ku li meha pênc ya ev sal e dest bi wergirtina pareyê bi goreyê mezaxtina avê bihête kirin. Di heman dem de ew mal û cihên pîver nedanayn tişên di niha de bidanin. Û nûke kompaniya Xetîb û Elemî eva cêbecêkar bo vî projeyê projeyê be sîstemkirdinî kokirinewey av ya ketiye karî û ya dest bi xwendina êkê kirî bo van pîvera ew malên pîver girêdayîn xwendina êkê bo wan ya hatiye xwendin. Heyva sê piştî êkî sê dê dest bi xwendina duwê jî ken. Û eger xwendina êkê û xwendina duwê dirist bû, heyva pênc wê ve êdî dê li gorê mezaxtina avê dê heqê avê den. Endazyarê serperiştê vî projeyê diyar kir ku bihayê avê dê erzan bît eger aborî di avê de bihête kirin. Lê eger av peder bihête rêştin û 60 tankên avê yan zêdetir di mehekê de bihêne mezaxtin, hîngê dê bihayê avê giran bît. Ev cihên niştecêbûna, xaniya, şiqa, Av dê ya erzan bîtin. Ji heta pênc mikeeba dê 50 dînara bîtin. Ji pênc mikeeba heta 15 mikeeba dê bîte 150 dînar. Ji 15 mikeeba heta 30 mikeeba dê bîte 400 dînar. Ji sîhê heta 60 mikeeba dibîte 600 dînar. Wek sîstemê kahrebê ev tesaudî ye zêde dibîtin ji 60 mikeeba zêdetir dibîte 2000 dînar. Dê ha wî wextî de dê şinî giran bîtin ser hawlatî. Heke heta 60 mikeebiyê jî barekê sivike neyê giran e bo hawlatiyê me. Di heman dem jî de eger hevwelatiyek pîverê avê negirêdet, dê heyvane 100,000 dînaran kiriye avê det û piştî sê meha dê heyvane 200,000 dînaran det. Hindîke cihên niştecêbûnê ne, mal ew menatiq sekeniye bêjîn, her heyv eger pîver nedana bîtin, her heyv heqê avê dê bîte 100,000 ser wî. Bo mudê sê heyva. Eger sê heyva derbas bû hêşta negirêdaye dê ev heqe dê fîdû bîtin, dê bîte 200,000. Cihên bazirganî çi dikan bin, çi salon bin, helaqî bîtin, her tiştekê bazirganî bîtin, ev e eger negirêdetin dê 200,000 ciz eydî bîtin, heqê avê ser thabit bîtin heyvane. Piştî sê heyva dê bine 400,000. Hikûmeta Herêma Kurdistanê girêbest gel du kompanyan girêdayîne ji bo danana pîveran û wergirtina kiriya avê ji hevwelatiyan dîf mezaxtinê. Li Duhokê jî niha ev sîsteme keftiye karî. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.